Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Refîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Dem baş bînerên hêja, di serî de cejna Newrozê li we hemiyan pîroz dikim. Temaşevanên hêja, Kurdên me her li ku dibin, li çi deverê dibin, li çi welatî dibin, ahinga Newrozê bi awayekî germ li dar dixin, anku pêşwaziya Newrozê bi awayekî germ dikin. Adar bi Newrozê xweş e. Newroz bi ahing û şahî û seyranan xweş e. Şahî bi cil û bergê kurdî xweş e. Temaşevanên hêja em ê hîşev ahinga Newrozê li ser kenala Peyv TV li dar bixin li gel çend hunermendên hêja û dengxweş. Di serî de hunermendê hêja Şevger Zaza, hunermend Xêredîn Biro, hunermend Rojîn Gedo, hunermend Sîpan Mêrkan, Hunermend Xorşîd Bavê Dilvîn. Em ê li gel van hunermendan ahinga Newrozê li dar bixin. Ka em bi hev dira pêşwaziya van hunermendan bikin. Belê careke din dem baş û dema we bimîne xweş temaşevan û şopênerê Peyv TV cejna Newrozê li we hemiyan pîroz dikim, li gelê arî pîroz dikim, li kesên di heps û zîndanan de pîroz dikim, li pêşmergê qehreman pîroz dikim. Temaşevanên hêja bi rastî Newroza îsal bi coşeke mezin Bi rengekî gelekî xweş û ciwan hate pîrozkirin, pêşwaziya Newrozê hate kirin. Yanî berê Newroz li welatên Ewropa bîtir di salan de dihate çêkirin, di salên dawetan yên bûk û zavan de, lê îsal li bîtirî deverên Ewropa Newroz li derve hate pîrozkirin. Her wiha dixwazim tiştekî din ji we re bibêjim, tişta herî girîng, herî balkêş ku Serok Mesûd Berzanî cejna wî û malbata Berzanî tevan pîroz dikim ku îsal agirê Newrozê geş kir li gel zarokên şehîdan. Bi rastî jî ev tiştekî gelekî girîng û balkêş bû. Tiştekî dixwazim ez bawer im îro we hemiyan jî ev bûyer bihîst. Newroza Amedê Çima dibêjim Newroza Amedê ji ber ku ew bi xwe li seramserî Kurdistanê Newroz hate pîrozkirin. Lê ya Amedê bi taybetî behsê dikim ji ber ku hinek bûyerên dikarim bêjim hinek bûyerên ne nexweş li wir hatin çêkirin di derheqê Kurdan de. Yanî polîsên li wê derê nehiştin saet heştê sibehê xelk diçû pêşwaziya Newrozê bike lê heta piştî nîvro derbasî qada Newrozê kirin ji ber ku cil û bergê kurdî qedexe bû xelk jî roja Newrozê bi cil û bergê kurdî dixemilîne. Ew ew yek qedexe kirin polîsan nehiştin ku bîtir jî bal kişandin li ser cil û bergê mêran. Şal û şapik nehiştin ku li ber xwe bikin. Bi rastî ev yek ji astengiyên ku Kurdên me li Kurdistana Bakur tê re derbas bûnî. Her wiha wekû Newroza îro em ê li ser Peyv TV jî wekû me berî vê anî ziman me got em ê ahinga Newrozê li ser kenala Peyv TV li dar bixin li gel çend hunermendên hêja û dengxweş. Em ê niha bi hevdira pêşwaziya hunermendên xwe bikin, em ê derbasî cem hunermendê xwe bibin. Xwişka Rojîn, tu bi xêr hatî. Cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be, cejna gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim, Newroza we tev da pîroz be. Gelekî spas. Ez bawer im kekê Xêredîn jî amade ye. Heger hevalê me ser kontrolê wî jî amade bikin. Wekû me berê jî anî ziman temaşevanên hêja gelek hunermend di rêzê de hene. Em ê îro ahinga Newrozê li ser kenala Peyv TV em ê Newroza xwe hem pîroz bikin û hem jî em ê ahinga Newrozê li dar bixin. Bi dengê va hunermendên hêja wê Newroz li ser Peyv TV were pîrozkirin. Xwişka Rojîn te çi îro ji bo me amade kiriye? Tu dixwazî çi ji bo Newrozê bibêjî? Bi rastî destpêkê de spasiya te dikim Narîn Xan ku îro bi alîkariya kesên ku di kanala Peyv TV de kar dikin Taybet spasiya mezin ji te re ye û ji mamoste Ebdulbaqî re ye û kesên ku li wir kar dikin wek dibêje kak Ebdal, kak Ismaîl spasiya tev da dikim ku vê şevêrka xweş a şahiya Newrozê îşev em ê bi hev re li dar xînin. Hêvîdar im hemû rojên we kêf û şahî û cejn bin. Newroza we tev da pîroz dikim. Gelekî spas ji bo te jî em derbasî stranekê bibin ji ber ku me gotiye temaşevanê xwe em ê ahinga Newrozê li dar xinî yanî em îro gelekî demê nadin gotinan em ê bîtir demê bidin stranan. Rast e. Ji xwe Newroz bi strana û bi kêf û şahiyê û bi dîlana û bi cil û bergê kurdî keskesor û zer wek rengê alê wek rengê bihara welat xweş dibe. Xweş û geş dibe. Belê. Nizanim ez dikarim wila muzîkê bêxim heger deng li ba te baş bi bilind be çawa be nizanim. Te gelekî baş e. Muzîkê. Baş e. Newroz hatî bi gul û rîhan cejna me ye li 21. Ew Newroza bi tacê wan agirê hilkin serê rêkin. Newroz hatî bi gul û rîhan cejna me ye li 21. Ew Newroza bi tacê wan agirê hilkin serê rêkin. Yadgarej bav û bapîra şikandî qeyda zincîra Derkirin roj bila same têra bin hilkin qetîra Yadgarej bav û bapîra şikandî qeyda zincîra Derkirin roj bila same têra bin hilkin qetîra Newroz hat û rojaniye, rengê dila xemlandiye. Hemî wara dilan radîn, ser de aheng keniye. Newroz hat û rojaniye, rengê dila xemlandiye. Hemî wara dilan radîn, ser de aheng keniye. Bahcelala avlê boşe, seyran van bila xoşe. Kar û reweştê milletî, cejna Newroz mende hoşe. Bahcelala avlê boşe, seyran van bila xoşe. Kar û reweştê milletî, cejna Newroz mende hoşe. Newroz hat û roja mêra, millet kurî wekî şêra. Rixandin dişkine yara, milî bî ala dilêre. Newroz hat û roja mêra, millet kurî wekî şêre. Rixandin dişkine yara, milî bî ala dilêre. Newroz heylel Newroz, sebra jamêr Kurdan soz, Dimlî bişkilekî geş, bo me Kurda rojek pîroz. Newroz heylel Newroz, sebra jamêr Kurdan soz, Dimlî bişkilekî geş, bo me Kurda rojek pîroz. Belê deng xweş tu her bijî straneke gelekî balkêş e ji xwe straneke xweş e li ser Newrozê. Gelek spas bo te. Xwişka Rojîn em ê vegerin cem te û heta mêvanê me din jî amade bibin. Belê. Me vîdeok amade kiriye hinek ji hevalên me Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd beşek ji wan vîdeok amade kirine Newrozê pîroz dikin ka em hevdu re temaşe û guhdar bikin. Belê, em Temaşevanên Peyv TV êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava an jî Kurdên Sûriya xêratinê bo teva dikim û ji we re dibêjim cejna Newrozê li we teva pîroz be. Newroza 2022 li gelê me yê Kurdistanê bi tevayî pîroz be û bi taybetî li xelkên me yê Rojava. Hêviyek mezin heye ji Rêveberiya Xweser ku ecinda netewî têxe ber bi çavê xwe dûrî ecinda partîtî û wê rêkeftina di navbera xwe û ENKS'ê de, Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya, berdewam bikin da ku karibin her du bi hev re mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi dest bixînin. Bêguman wek em tev dizanin ev salên dawî derfetek zêrîn ketiye nav destê me Kurda de em karibin ji wê lawazbûna neyarên xwe sûdeyekê bigirin, em karibin mafê xwe biçespînin di van demên hatî de. Carek de ez karim bêjim Cejna Newrozê li we teva pîroz be, Cejna Newrozê li gelê Kurdistanê tevî pîroz be bi hêviya saleka xweş û geş. Ey Newroza şadîman bi xêr hatî li ser seran Tewî cejna me Kurdan pîroz e li her deran. Em cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê û li miletê xwe yê Kurd li seranserê cîhanê pîroz dikin. Gel aramî. Azadî, aştî ji bo gelê me digel Kurdistaneke azad di salên bê ku em karibin li ser xaka welatê xwe tev Newroza xwe pîroz bikin. Newroz li we pîroz be. Newroza roja pîroz a, Newroza jiyana nû a, Newroz aştî û aramî ya, Newroz kêf û xweşî û şahî ya. Hilkin agirê Neyrozê û Neyrozê pîroz kin li tevahiya cîhanê û li gelê Kurd Kurdistanê Neyroz pîroz e. Newroza 2022 li we pîroz be. Ez bi hêvî me ku ev Newroz bibe destpêka azadî û aştiyê, destpêka hilatina. pêşerojeke Kurdî ji bo hemî beşên Kurdistanê, ji bo Rojavayê Kurdistanê ew ev Newroz bibe bingeha yekgirtina gelê Kurd, yekgirtina partiyên Kurdî. Agir nîşana Newrozê ye. Newroz nîşana azadiyê ye. Newroz sersala me Kurdan e. Newroz şahî û govend û seyran e. Cejna Newrozê li gelê Arî û li gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be. Eger herdem dibêjin di destpêkê de peyv bû an gotin bû. Divê em nas bikin ku bingeha welatê me xewna armanca wî Newroz e. Newroz anî helwesta ku gelê me dinivîsîne. Newroz dîroka herdem e û navnîşana gelê me ye. Newroza we pîroz be. Bihar xweş e bi navê te Newroz, roja aştiyê, sembola azadiyê. Ez vê rojê li hemî gelê Kurd pîroz dikim li her çarparçeyê Kurdistanê û her wiha li miletê me li penaberiyê û hêvîdar im ku derfetek bê ku tevgera me siyasî li xwe vegerê, destê xwe bixin destê hevdû de û baş xebatê bikin di ber doza miletê Kurd ji bo azadiya wî nake, ji bo serxwebûna Kurdistanê û derfetê bidin tevge civaka sivîl golebatê û xebatê bike di hundir û de û derve û bi hevdû re alîkar bin di vê dozê de. Û azadiyê ji Efrîna Dela re dixwazim, Girê Spî, Serêkaniyê, ji Kerkûkê re, Amedê re, Mihabatê re, hemî gund û bajarên Kurdistanê. Ez azadiyê ji wan dixwazim ji Kurdistana delal re û hêvîdar im hûn tev de şad û bextewar bin û cejna we hemiya pîroz be. Hevara bi xêr. Bi rastî wextê proja peyv hate danîn ji gel Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Sûrî de ew metirsiyên me hebûn û ew neçê serî. Lê baweriya me hebû û em ê tiştekî bikin. Di bin vê bêdengiya korona a çêbûyî li cîhanê de wextê xebata me ya fîzyayî û nedwatê me û civatê me piçkî kêm bû me nekarî em bikin. Me şûngirek dît, ew şûngirê ha peyv bû. Peyv bi rastî bû dengê nivîskara, bû dengê stranbêja, bû dengê siyasetmedara, bû dengê welatperwara. Em bi hêvî ne wê rojê werê. Ew roja em bikaribin stodiya serbixwe jî çêkin, stodiya ji xwe re em çêbikin û em bikaribin bêhtir karê peyvê firetir bikin û em bi hêvî ne ev tişta ha jî çêbê û dêmek ev du salê ha jî bi rastî tecrubek dûr û dirêj bû. Ev proje em dikarin bijin bi rastî çû serî û wê gelek tê de xwe bibînin ji va kesên me yên ku dest vî karî kirin û ev wê bibê weke em bêjin mûmek û rehnayîk jî di xebata Yekîtiya Nivîskarê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û Nîroza we teva pîroz bê. Dem baş bînerên hêja, di serî de cejna Newrozê li we hemiyan pîroz dikim. Temaşevanên hêja, Kurdên me her li ku dibin, li çi deverê dibin, li çi welatî dibin, ahinga Newrozê bi awayekî germ li dar dixin anku pêşwaziya Newrozê bi awayekî germ dikin. Adar bi Newrozê xweş e. Newroz bi ahing û şahî û seyranan xweş e. Şahî bi cil û bergê kurdî xweş e. Belê temaşevanên hêja hêvîdar im bi dilê we bû ev vîdeoyê kurt e vîdeo ku çêbûyî. Em derbasî cem mîvanê xwe bibin ez bawer im amade ne. Cejna Newrozê li we hemiyan pîroz be. Heger hûn dengê min dikin mamoste Xêredîn û mamoste Sîpan cejna Newrozê li we pîroz be. Êvar baş. Êvar baş. Deng baş e, deng tê? Dengê te tê dengê min jî tê we hûn guhdar dikin. Belê deng baş e. Min got Newroza we pîroz be. Tu sax be, tu sax be Newroza we jî pîroz be û ez vê Newrozê 2022 ez bi hêvî min ku Newroza azadiyê bê li hemû gelê me Kurd li çar parçe Kurdistanê li hemû dinyayê pîroz û bimbarek bê. Gelekî spas. Kekê Sîpan em bi stranekî derbasa Newrozê bibin ji ber îşev ahenga Newrozê ye. Tamam ser çava em ê jî hana qatikî biçûk ji we re ser Newrozê bistirin ji bo ev jî yani ev jî min hazir kirî min tescîl nekirî stran ser Newrozê ye ez bi hêvî me ku dilê we bê. Kerem bike em ê guhdar bikin. Îro gelê me rabû Ketin doza serxabûn Îro gelê me rabû Ketin doza serxabûn Berva xwe seriyê çûn seda û hezara milyon Berva xwe seriyê çûn seda û hezara milyon Hey Newroz e Newroz e cejna gelên pîroz e Newroz e Newroz e cejna gelên pîroz e 21ê Azarê li hemiya pîroz e 21ê Azarê li hemiyê gelên pîroz e. Newroz e Newroz e cejna gelên pîroz e Newroz e Newroz e cejna gelên pîroz e 21ê Azarê li gelê me pîroz e 21ê Azarê li we hemiya pîroz e. Belê, de dengê te sax be, gelek spas. Ev stran ya te ye, te nû çêkiriye? Erê min çêkirî û min wisa min da nexistî tescîlê bes stran ya min e muzîk min dînayî û gotinê wê jî mamoste Lewand Mîrko silav û rêzê me jê re hene wî ji me re çêk nivîskarekî me yê Efrînî ye ew jî li Rojava ye. Sax be, em jî silav û rêzê xwe ji wî re bi rê dikin. Stranekî xweş e, diyar e hîn te tomar nekiriye, te diyarî gelê xwe kir di rojeke pîroz de. Ji ber ku Newroz jî li ber dilê me biha ye û Rûper jî li ber dilê me biha ye û win jî li ber dilê me biha ne, min îhda î we kiriyane, min ji we re weşand ji ber ku ji ber ku tescî were min hîn ez ji vê xweştir bikim. Gelek spas, hêvîdar im berhemên hîn xweştir û ji wilo bihêztir em guhdar bikin ji dengê te. Ez derbasa cem mîvanê xwe yê din bibim, Kekê Xêredîn tu amade yî? Mamoste Xêredîn tu amade yî? Ez nizam çima Kekê Xêredîn dengê me nake. Diyar e li cem wî mişkilakî deng heye. Heger hevalê me ser kontrolê pê re têkelî bikin, ez ê vegerim cem te Kekê Sîpan. Bêguman îro me gelek hunermend beşdar kiribûn lê hîn em li bendê wan in ku ew jî derbasê stûdyo bibin. Erê rast e, rast e belê. Kekê Sîpan tu xelkê Efrînê yî, tu wekû hunermend Newroza Efrînê hîsal çawa bû? Hevala Zarîn, xwişka Zarîn ji serî de em em silav û rêzê xwe ji wegiya re birê dikin û bêtir bêtir ji gelê Rojava re ji Efrînê re û ji Serekaniyê re û ji Girê Spî re silav û rêzê me ji vir heya wir em bejnê xwe li ber gelê me ê û derê di kampa berxwedaniya de em bejna xwe li ber wan ditawînin û em dibên şehîd namirin şehîd ronahiya pîşa riya me nê yanê. Ez ez bawer dikim ne ji bo xwe yanê 100% Newrozekî gelekî xemgîn e li Efrînê yanê eger ne ne azadî bin yanê ne ne bi hurriyetê xwe bin agirikî ez bawer nakim agirikî wek berê were dadan. Yanê li serê çiya û li serê nîşana û li ser zinara û li ser lata gelek agir û gelek nifis dinifîsandin bi agir yazı dikirin Newroz, yazı dikirin Kurdistan, yazı dikirin yanê ez bi hêvî me ku di salê pêş pêş da yanê ev ev zulm û zor ji dest ser gelê me rabe bigrin azadiya xwe. Hêvî dikin bi rastî jî dema ku em dibêjin îro ji xwe roja şahiyê ye, roja ku kêfxweşiyê ye, em herdem bikenin, rû li ser ken li ser rûyê me bê lê dema em behsa Efrînê dikin mixabin xemgînî dikeve dilê me. Ji ber ku welat yanî ew jî ji ber ku beşekî ji ji welatê Kurdan e hatiye ketiye bin destan da mixabin. Lê berê Newroz yanî ji xwe Efrîn bi xemla xwe, bi bi rezê xwe, bi bi şaxê xwe naskiriye. Yanî bûkeke gelekî ciwan e. Her çendî jî bibêjim ez belkî nikaribim wê xemla wê, wê wesfa wê bidimê. Me tê bîra min dema em li Helebê bûn me agirê Newrozê li Efrînê me geş dikir. Çiyayên Efrînê hemî dibûn wek ev tabloyê li pêş min wek ev Niha niha çêbû, niha çêbû. Van jî dibînin wekû ku niha li Kurdistanê Niha çêbû ne? xelk hemî ji ji welatê Ewropa diçin di heyva Adarê de diçine Kurdistanê serdana Kurdistanê dikin. Rast. Êvara agirê Newrozê diçin li Akrê agirê Newrozê. Deng deng niha baş bû deng. Em jî li Rojavayê Kurdistanê wiha bûn me diçû li Efrînê agirê Newrozê me geş dikir û vê dixist. Bi rastî jî. Ya wela xwişka Zerîn ez ez bawerim ino em em çiqa agir li li yanê çil Ewropa dibe çil dervayî welat dibe em agir vêxin wisa hersê me naşkê ez yanê ez muteekidim wekî dibên Li welat başqe ye, li serê çiya başqe ye, li li wisa ana li zozana li geliya yanê Newroz xaştir dibî. Niha wek te gotî te da xiyan niha ez li vê derê ez gelekî nas dikim hevalê min çûyîn Kurdistanê Newroza xwe bikin. Ez gelekî nas dikim ji ber ku yanê Newroza rast yanê a durist û rast û ji ji dil da rast li wir dibînê. Tu tu serê wê çana dibînê. Tu dar û berê Kurdistanê dibînê, tu ava wir dibînê, gel û newalê darê wan dibînin. Yanê kêfa me re ji wê tê me re pê dihesê Newrozik yanê cedî rastî yanê. Ez bi hevî min got salê pê re yanê gelê me Efrînê jî û Serêkaniyê jî û Girê Spî jî vegerin malê xwe û û her kes li gundê xwe Newroza xwe pîroz bike. Belê rast e em jî hêvî dikin her kes aramî li welatê me çêbibe li seramserî Rojavayê Kurdistanê aramî çêbibe û em tev da vegerin Newroza xwe li Qamişlê û li Efrînê û li Kobanê em Newroza xwe li dar bixin. Kekê Sîpan em îşev demê gelekî nadin gotinan em ê bîtir ahinga Newrozê geş bikin, xweş bikin. Ji ber temaşevanê me dixwazin bîtir stranan guhdar bikin. Ez derbasî cem hunermend Xêredîn dibim. Heger ew jî amade be. Tamam, tamam tişt nabe rast e. Erê belê. Kekê Xêredîn tu amade yî? Kekê Xêredîn? Ez bawer im îro muşkilat li cem wan heye. Ez nizanim heger hevalê min ê kontrolê çareser bikin vê yekê, têkelî bikin. Dengê dengê tembûra wî tê. Dengê tembûre tê, dengê sazê tê. Kekê dengê min tê te? Belê ez amade me. Belê Newroza te pîroz be. Ez amade me, êvara we tev de bi xêr û xweşî bê. Xweşka Zayînî ez dibêjim dengê me tê we deng ne? Belê dengê dengê te tê me ez nizam dengê me tê te baş. Dengê min tê we deng? Belê dengê te tê me kekê Xêredîn dengê te baş tê me. Tamam dengê min bi xwe tê deng? Belê dengê te tê me heger dengê me Dengê we xweş tê me. De baş e. Ser çavê me. Gelek spas. Em bi Newro em bi stranekê derbasî em ahinga Newrozê bibin. Te çi ji bo Cejna we tev de pîroz bê. Cejna Newrozê li we hemiya pîroz dikim. Gelek spas. Sax bê, sax bê. Cejna te jî pîroz bê. Kekê Xêredîn, heger te tiştek amade kiribe ji bo Newrozê. Belê, em ê em ê Cejna Newrozê ez destpêkê de li we hemiyan pîroz dikim. Cejna Kawayê Hesinkar, cejna aşîtiyê û azadiyê li we hemiyan pîroz bê. Silav û rêz bo hemû guhdarên hêja û delal, silav û rêz bo hemû xebatkarên Peyv TV. Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî. Tu hêjayî. Silav û hurmet bo hemû dayik û bavên şehîdan. Ez tême destê dayik û bavên şehîdan û ez seranserî dinyayê û cîhanê cejna we hemiyan pîroz bê, her şad û bextewar bin. Dengê min li min vegere li pey min tê deng. Dengê te baş tê me kekê Xêredîn. Dê xeloy xeloy xelo çemê şetelê way çemekî sara xêlo Wizê çemê çetelê çemekî sara kesî xêrxwazê way cewabekê bidê ji xalê min ya to begêra Belê çemê çetelê way deşte patîne li welatê xerîb û xurbetê karekî ji xwe re bike xêlo. Belê bendê Romye way bendekî giran e xalo destê min di kelemçê derizyan e xêlo ye. De xalo yî xalo yî wez girtî me wî li xerîbiyê wî. Xalo çemî çetelê way çemekî sara xêlo Wide çemî çetelê çemekî sara kesî xêrxwazê way cewabekê bidê ji xalê min em to megêra Erê bendê Romye way bendekî girana xalo destê min kelemçê deriziyana xêlo heye Dê xalo heyî xalo yî wez girtî me wî li xerîbiyê Her sal bi xêr û xweşî bin. Wey destê te sax û qandê jiyatî delal. Her bijî hunermendê hêja destxweş li baxle. Şad Selîm Cemîl. Nîşana nûyî yan jî wekî xwe Newroz tu hatî ne wekî her car Nîşana nûyî yan jî wekî xwe Ser min. Çavên sar Şermin hêlîn wey dilê çavên sar Gelek spas. Wey tu gelek tu her hebî tu Her bijî bijî, her deng bijî. xweş dengê te sax be kekê Xêredîn destê we sax be destxweşiyê li em, e, tembûrvanê e, me dikim bi rastî e, tiliyên wî sax bin. Destpêkê vir dibêje. Ez nizanim he dike yan na nizam kekê Xêredîn dengê min dike deng hinekî mişkilê deng diyar e li cem wî heye. Lîrîkeke Wey sax be. lîrîkeke biçûk Sax be xweşka Zarîne Delal. dengê Her hebê. min hat kekê Xêredîn. Gelek spas. Destê we sax be bi rastî we tabloyeke gelekî ciwan li pişt xwe çêkiriye. Destê we sax be, dengê te sax be. Bes heger hinekî dengê muzîkê kêm bibe ji bo dengê te baş bête. Dema ku tu distirê kekê Xêredîn, dema ku tu distirê bira hinekî dengê muzîkê kêm be ji bo dengê te bîtir be. Dengê dengê nayê. Dengê min nayê te? Spas. Ez ê derbasî cem wekû niha me wekû niha me amaje pê kir Wekû niha me got kulîlkeke biçûk, keçikeke temen biçûk ew jî cilûbergê kurdî li xwe kiriye îro amade ye bi me re. Bêguman hunermendekî din jî belkî we di reklamê de dî ku wê îşev bi me re beşdar biba ew jî Şevger Zaza, hunermend Şevger Zaza lê mexabin zerfekî wî çêbû lêborîna xwe xwest lê di demê pêş de înşallah em ê wî bikin mêvanê bernama xwe. Lê kesek ciwan bikin Gulda Gulda tu bi xêr hatî. Spas. Dengê min tê Gulda? Gulda Gabarî dengê min tê? Tu bi xêr hatî Newroza te pîroz bê. Newroza we jî pîroz. Newroza we jî pîroz be. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te. Temenê te çi qas e Gulda? 12 sal. Wey tu her hebî, temendirêj bî. Ka te îro çi stran ji bo me amade kiriye tu bibêjî? Gulîzar. Gulîzar, kerem bike ka em guhdar bikin. Gulizara tu xweş xatûn. Deng xweş, wey tu her bijî, destê te sax bê, keçika delal, dengê te sax bê. Te bi yek carê jî ev strana giran got, ev strana her kes zû zû nikare bêje, te wilo xweş got, destê te sax bê. Baş e ez derbasî cem hunermend Sîpan dibim. Pekê Sîpan ez derbasî cem te dibim bi stranekê te çi amade kiriye? Tamam ez spasiyê vê keçikê delal dikin spas û cejna we jî pîroz be û ez spasiyê hevalê me jî din jî dikin stran got ew jî xweş bû cejna wan jî pîroz be. Ez ê niha ji we re stranekê bêjim folklorê Efrînê bes sivik e. Ew dibêje Kurd im Efrînî me. Ev wek Efrîn wesif dike ez bi hêvî min ku bi dilê we bê. Kerem bike. Madem li ser Efrînê ye bê goman wê dilê me bê. Sax be. Deng heyne wisa. Erê. Hey, Kurdim Efrînî me Cotkarim gundî me hey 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 Kurdim Efrînî me Cotkarim gundî me hey hey Govendî û tamburvanim Xandevanim hewzanim Govendî û tamburvanim Xandevanim hewzanim Mal û xudanim Ez ne sêwî me Mal û xudanim Ez ne sêwî me. Li ber dengê çûka li siyê hûnika hey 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 li ber dengê çûka li siyê hûnika hey hey ji xewê wez radibim merû awê wez dikim ji xewê wez radibim merû awê wez dikim bi dîn dinî çiya çavê xakil dibim bi dîn dinî çiya çavê xakil didim Kurdim Efrînî me Cotkarim gundî me hey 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 Kurdim Efrînî me Cotkarim gundî me hey hey Govendî û tamburvanim Xandevanim hewzanim Mal û xudanim Ez ne sêwî me Mal û xudanim Ez ne sêwî me. Behdînan fereye Tev bi dar û ber hey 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 Efrînan fereye Tev bi dar û berey Bi reze û bi hejîre Zeytûne û bi hinare Bi reze û bi hejîre Zeytûne û bi hinare Tev xêr û bêre Ji zêr buhatir e Tev xêr û bêre Ji zêr buhatir e Kurd im Efrînî me Cotkarim gundî me hey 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 Kurd im Efrînî me Cotkarim gundî me Govendî û tamburvanim Xandevanim hewzanim Mal û xudanim Ez ne sêwî me Mal û xudanim Ez ne sêwî me. Wey dengê te sax be, dengê te sax be. Ji xwe Efrîn ne tene ye. Efrîn tim dibêje ez bi tene me. Ji xwe ne sêwî ye ne bi tene ye. Em hemî jî Efrînî ne. Tu sax be wey hûn jî sax bin û gelekî spas ji bo we jî. Tabî em yanê em hemî Kurd heger Kurdek li ku dibe bes birîndar bibe bes êşa wî hebe em yanê wek dibin yanê ji otomatîkên em xwe tevê dikin yanê gil ku dibe bila be yanê ne bes ji bo Efrînê ji bo hemî hemî deverên din jî yanê spas ji bo we jî. Gelek spas ji bo te. Ez derbasî cem mîvanê xwe din dibim. Kekê Xêredîn tu dengê min dikî? Kekê Xêredîn îro problemek di neqeba min û û Kekê Xêredîn de mesela deng çêbûha. Ez bawerim dengê te nayê Kekê Xêredîn heger tu dengê min dikî? Dengê te nayê, deng tune, deng tune kekî Xêredîn. Ez nizanim. Halo halo dengê min tê te halo xweş. A dengê Deng te halo heye xweşka Zarîn. Belê niha deng çêbû. Tu jî dengê Deng min çawa tê halo deng çawa tê? Deng baş e. Deng çêbû. Deng baş halo. Belê deng Dibe baş heger tu jî dibe dengê niha min çêbû dikî. deng baş. Mana xwe niha deng baş çêbû. A deng baş bû. Îca tu dengê min dikî? Aa. Kekê Xêredîn tu dengê min dikî? A xweş dengê te xweş tê min. Baş e, ez dixwazim pirsekê ji te Kerem ke. bikim Kekê Xêredîn. Tu new tu Newroza Ez dibêjim dengê te xweş tê min kerem ke tu careke dî dibêjê me dengê mana tu em hisa hevdu nakin. Ez ê pirsa xwe bikim tu dengê min dikî bersîvê bide. Çi ferq û cudahî di neqeba Newroza par yên berê û di Newroza di demê niha de heye? Ji kerema xwe pirsa xwe dubare ke. Belê, Kekê Xêredîn, min got ferq û cudayî çi ye di neqeba Newroza berê yên kevin û di neqeba Newrozên îro yan Newroza hîsal ku çêbû? Çi ferq û cudayiyek di neqeba wan de heye? Ê wele ferq û cudahiyek gelek mezin heye bi rastî jî. Ew cejn û Newrozê me yê ku me li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikirin hejmareke gelek mezin ji milet hazir dibû. Tifaqek hebû, kêfxweşîk hebû, ew rihekî kurdewarî hebû. Gelek ferq heye. Aniha îro li vê derê li Almanya ez karim bêjim seranserî Almanya li hemû bajarê Ewropa jî Newroz ne gelek biçûk çêbûn û bêhtirê wa jî agir tenê pêxistin li çolana. Yanî em nedihisan ew Newrozê ku me çêdikirin wa salê heştêyî û heta weke vê gavê berî deh sala bi rastî jî cudahîke gelek mezin hebû. Belê rast e. Ji xwe tu Newroz di salê de xweş dibînî ya li derva, li çiyan, li deveran, li deştan tu xweş dibînî? Lê xweşbûna Newrozê li deşt û çiyayê Kurdistanê bê gelek xweş e. Lê mixabin îro miletê me yê Kurd wextê ku em li ji derveyî welat in, helbet dîsa bi me xweş e, dîsa bi me xweş e gava ku em li hedîqekê bin, li çolekê bin, li nav dara bin, li ber çemekî bin dîsa em kêfxweş in. Lê ji ber ku ew derfetê bi zehfî tune ne, em mecbûr in li salona Newrozê xwe pîroz bikin. Yanî mesele ev e. Lê wextê mirov li ser axa xwe bê, li ser xaka xwe bê, wela Newroz li çolê xweştir e bi gelekî. Rihê Newrozê tê xuyakirin, rihê kurdewariyê, rihê netewê, rihê hevaltiyê, her tişt hişkirin tê xuyakirin li ser axê. Ne wek hundir wê salonê bi rastî jî. Belê rast e. Ji xwe Newroz bi zozanê, bi deyşt, bi çiya, derva Newroz bi wê xweş e û bi wê hate naskirin û her me Newroz li derva pîroz kir. Lê wek te anî ziman li van welatan yek mecbûr dibe di salonên bûk û zavan de yên şahiyan de çêbike. Kekê Xêredîn ez bawer im te stranek hazir kiriye. Te çi ji bo me amade kiriye tu bibêjî? Diyar e deng gelekî dereng dibe Kekê Xêredîn. Kekê Xêredîn te çi Bêjin ya rehmetiya Heme Şêxo em ê pêşkêşî heme dost û hevalekin kerem ke mamosta. Dengê min dereng tê rast wela ez jî wê yekê zanime. Bes piçekî bira dengê muzîkê kêm bibe ji bo dengê te bilind bibe ji bo em dengê te bikin. Rastî jî em ji cewê muzîkê derxistin. Aman dilo, aman dilo. Aman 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 dilo Derdê yarê dilbekilo Canê eşqê avîtnê Aman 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 dilo Aman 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 dilo Derdê yarê dilbekilo Canê eşqê avîtnê. Canı aşkıyla bitti Ah aman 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 Derdi yeri dilekli Canı aşkıyla Aman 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 Derdi yâri dilbekli Cani aşkı yazidin Dilhun zerfefun kilo Yer bu kilos bu bela Aman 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 Derdi yâri dilbekli Canı aşkı yavidni Aman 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 Derdi yâri dilbekli Canı aşkı Gelek spas. Wey tu her bijî dengê te sax be, hestên te sax bin, kekê Xêredîn dest xweş. Belê temaşevanên hêja hunermendeke din jî bi me re ye ji bo em mafê wê jî nexwin Rojîn Gedo wê jî stranek amade kiriye em dixwazin bi hev re temaşe û guhdar bikin. Stranek amade kiriye hev re temaşe bikin. Ez bawerim stran hazir e. Belê. Cejna Newrozê zêvrî, tilkên xetîrên agirî. Cejna Newrozê zêvrî, tilkên xetîrên agirî. Ew gaziya kawayê kor, agirê şoreşê geş kirî. Agirê şoreşê geş kirî. Ew gaziya kawayê kor, agirê şoreşê geş kirî. Agirê şoreşê geş kirî. Newroz e, Newroz e, cejna Kurdan e. Beriya sala çend sed sala, kawayî soz da gel hevala. Beriya sala çend sed sala, kawayî soz da gel hevala. Nehêlin zulma Zuhakî, ew Zuhakî ketiye nala. Ew Zuhakî ketiye nala. Nehêlin zulma Zuhakî, ew Zuhakî ketiye nala. Ew Zuhakî ketiye nala. Newroz e, Newroz e, denga mêran e. Newroz tu cejna mezin î, azadiya welatê min î. Newroz tu cejna mezin î, azadiya welatê min î. Sersala Newroz pîroz be, tirî bo çavê dijminî, tirî bo çavê dijminî. Sersala Newroz pîroz be, tirî bo çavê dijminî, tirî bo çavê dijminî. Newroz e, Newroz e, cejna Aryan e. Xemla buharê dest pê kir, Memo Zînê dastan çêkir. Xemla buharê dest pê kir, Memo Zînê dastan çêkir. Govend û dîlana me ye, navê xweş me Newroz lê kir. Navê xweş me Newroz lê kir. Govend û dîlana me ye, navê xweş me Newroz lê kir. Navê xweş me Newroz lê kir. Cejna Kurdan e. Newroz e, Newroz e, şahiya dîlan e. Newroz e. Belê, belê deng xweş bi rastî stranekî Newro li ser Newrozê gelekî xweş bû hestên te sax bin. Em derbasî cem keçika hêja bibin ya temen biçûk Gulda. Gulda Gabarî heger amade ye? Hazirim. Tu hazir î? Ha. Deka te çi stran ji bo me amade kiriye? Rasta min beriya te kiriye. A mamoste ji van Cezîrê ye, ez diyariya we bikim. Kerem bike. Me ji diyariya te qebûl kiriye bêguman. Sax be tu her bijî. Spas. Gulda kê tu fêrî strana kirî? Kî ji te re dibê strana bêje? Bavê min. Bêguman destxweşiyê ez ew ew tembûrvanê li kêlekê te çê te ye Gulda? Êvar baş mamoste, spasiya we dikim ku ev derfet we da kiça min. Ez bavê Gulda me. Tu jî îşev era alîkarî. Tu sax bî. Taban mamoste Şevger jî me dixwest ku li gel me bî ew ronî bike vê şeva hanê. Ewî ev derfet bo me jî vekir û we jî ev derfet vekir bo keça min li ser ekranê televîzyona we derkevin. Spasiya we dikim. Ve tu sax bî. Kiça min min nas kir ji berî du sala di ku dengê ew xweş e, basî û sefê şeşayî, şeşê bineret yê esasî. Min hebkî giringî dayê dê. Tembûrê ez li malê wê wê fêr dikim hindek strana. Stranî taybet bi wê niha em hazir dikin. Ev hemû stran yê hunermendan e. Hunermendî mezin in bêguman. Lê înşallah stranin taybet bi wê ez em ê hazir bikin demê tê. Wey destê te sax be hûn her bijîn gelek spas. Ew hati piştgiriya keça xwe dikî bi vê temenê biçûk. Bi rastî jî ji xwe em hêviyê di nifşên nû de dibînin. Ew pêşeroja me ne. Destê te sax be. Handanek ez vê jî bêjim handanek yanî teşcîek ji apê wê ew li Kurdistana Rojavayê Doktor Berzan Silêman ewe jî zor giringî hîna em li Sûrî bûn didayê dê û ta niha her ji wê derê bi telîfonê herew diştexile ka dengê gul da bila bê min ser telîfonê bistirê. Tabi rastî ev handan ev teşcî lazim e ji ehl ji xwediyan da ku înşallah ev mewhîba wê em pêş dibibin. Sax bin. Gelek spas destê we sax be. Ya herî girîng di vê di vê çîrokê de ku zimanê xwe ji bîr neke. Dema stranan bi kurdî dibêje bêguman zimanê xwe ji bîr nake. Destê û hestê we sax be. Sax bî her bijî. Ez derbasî cem hunermendê xwe Kekê Sîpan bibim. Kekê Sîpan tu amade yî? Tamam erê kerem ke bîrin. Em tim amade ne. Belê dest xweş. Kekê Sîpan niha gelek hunermend hene dema em behsa Newrozê dikin bêguman aheng û şahiyên din ew çîrokeke din e lê em behsa Newrozê taybet dikin. Gelek hunermend hene ahenga Newrozê wekû bi nêrîneke bazirganî lê dinêrin. Yanî dibên Bîtîrî wana behsa peran dikin heta ku karibin ahenga Newrozê bi rê ve bibin. Tu wekû hunermend nêrîna te li ser vê yekê çi ye? Tu kane tu kane dubare bike behsa çi dikin? Mebesta min mebesta min Gotina dawiyê behsa çi dikin te got ev hunermendin hene çawa? Yanî behsa peran dikin, dixwazin nirxek hebe bi destê xwe bixin da ku ahenga Newrozê bi rê ve bibin. Ha. Ez bawerim yanî ez ser xwe bêjim yanî ez gelekî yanî şahî hene niha dawet hene ew qala pera bikin tişt nabe ew normal e. Ew li halê xwe ye meselen em bê mehrecanek heye filanek heye bes Ji bo Newrozê qet ez dibêm ge heger hunermend yanê welatpariz bê, yanê xwedî nerx bê, xwedî welat bê, xwedî fikir bê, xwedî raman bê, ez bawerim gerek gerek ew ew roja Newrozê gerek tewî bike ji gelê xwe re, ji miletê xwe re. Hema çi kes dibe yanê çi biçûk dibe, çi mezin dibe. Em ne ser ne ser giya dibêjim, Ew ê te gotin yanê hin hin kes hene wisa ne. Ez bi hêvî min ku wisa yanê bi gelê xwe re hare bikin yanê Newrozê yanê hin agirê Newrozê, hin şahiya Newrozê, hin roja hefleya Newrozê ew jî tev gelê xwe bin, ew jî tev miletê xwe bin. Newroza xwe bi şahî derbas bikin, bi kêf derbas bikin. Newroz tiştekî gelekî tiştekî muqedes e. Vala zarîn yanê gelekî muqedes e yanê gerek em jî em jî ew teqdîsê gerek em jî çenîkî hermet bikin. Rast e. Mirov Diba min wisa ye. Rast e. Newroz taybetmendiya ku wê heye, rojek netewî ye. Yanî di vê rojê de me bi sedan şehîd dane ji bona xatirê Newroz bê pîrozkirin. Ji ber wê yanî Newroz di nêrîna min de nayê li ti pîvanan nayê. Rast e, eynî wisa ye. Rast e. Erê, em derbasî stranekê bibin? Tamam ez straneke bêjim ew jî ser ji bo welat ser welat îge îge dervê welatê xwe bîra welatê xwe kirî ez bi hêvî me ku bi dilê we bê. Kerem bike. Gula bahçemin. Hezar e. Birîna dilê min xecar e, gula baxçê min hezar e. Birîna dilê min xecar e, dikim gazî û dikim hewar e. Ka welatê min Kurdistan. Dikim gazî û dikim hewar e, ka welatê min Kurdistan. Ka welatê min Kurdistan. Buhara min bûye zivistan, ne gul maye ne gülistan. Buhara min bûye zivistan, ne gul maye ne gülistan. Çar hawir me bûye Kürdistan, ka welatê me Kürdistan. Çar halên me bûye Kürdistan, ka welatê me Kürdistan. Ka welatê me Kürdistan. Her çi xweş me hate serê me, qetil kirin bav û birê me. Her çi hiş me hate serê me, qetil kirin bav û birê me. Ka warê min, ka erdê min, ka welatê me Kurdistan. Ka warê min, ka erdê min, ka welatê me Kurdistan. Ka welatê me Kurdistan. Ka welatê me Kurdistan. Deng xweş, tu her bijî. Stranekî balkêş e, ez bi xwe gelekî ji vê stranê hez dikim. Sax be, sax be û dengê we jî sax bin, di dinyê bê dengê we jî gelek spas bo we jî, ez bi hêvî min ku bi dilê we bê. Bêguman bi dilê me bû, destê te sax bê, dengê te sax bê. Temaşevanên hêja Newroza we jî pîroz be, careke dîn Newroza gelê Arî, sersala Newro, sersala Kurdan ya nû li we hemiyan pîroz be, hemî ji bo me dinivîsînin, sersala me pîroz dikin, sersala hunermendan pîroz dikin, em jî sersala we pîroz dikin, em kêfxweş in bi bi temaşekirina we, bi guhdarkirina we. Destê we sax be, hûn jî bi me re mandî dibin, li me guhdar û temaşe dikin, ez derbasî cem mîvanê xwe bibim. Kekê Xêredîn. Kekê Xêredîn, dengê min tê? Dengê te nayê kekê Xêredîn, deng nayê. Ez nizanim îro hinek. Dengê te xweş tê min kerem ke. Belê. Kekê Xêredîn. Problemê tektîkê teknîk li cem me hinek hene û niha vê carê sûcê bavê tanî bû. Girtibû ji bîr kiribû wela. Dibê dîsa deng nayê. Kiriye deng. Deng dengê min tê te xweşka Zarîn? Belê belê dengê te tê min. Belê ez dibîsim. Kekê Xêredîn. Dengê te bi xwe jî nayê min teknîk li cem me çi problem heye ez bi xwe namazanim bi rastê jî. Aha. Nexwe em yekser derbasî stranê bibin em heger pirsan ji hev bikin. Teknîk li cem me hinek hene û niha vê carê sûcê bavê tanî bû. Girtibû ji bîr kiribû wela. Dibê dîsa deng nayê. Deng dengê min tê te xweşka Zarîn? Belê belê dengê te tê min. Belê ez dibîsim. Kekê Xêredîn. Dengê te bi xwe jî nayê min. Teknîk li cem me çi problem heye ez bi xwe namazanim rastê jî. Nexwe em yekser derbasî stranê bibin. Em heger pirsan ji hev bikin. Teknîk li cem me hinek hene û niha vê carê sûcê bavê tanî bû. Girtibû ji bîr kiribû wela. Dibê dîsa deng nayê. Kerem. Lêx lêx em ê destane xwe bikin. Belê. عفرین تو خونه خوشه هر سر خانه خوشه قبر هاتیش یارم ده بین یارم قبر هاتیش یارم ده بین یارم خوشه Xemçe bînim Ez bimirim sax bibînim Yarê ez xemçe bînim Ez nemirim sax bibînim Tekin keser Ez bülbülün gülmürüm Seyri tekesimin tümü Yedilere ez bülbülüm Afrin hetu xuma beşe Her ye soru xelu peşe Afrin hetu xuma beşe Her ye soru xelu peşe Seber hatice Dibin yatını beşer Dibin hatice Dibin yatını beşer سلام خونتنی رودی جان خودنی سلام خونتنی عفرین تو خمه خشه هر یا سرو خلو خشه عفرین تو خمه خشه هر یا سرو خلو خشه خبر هاتی جامده دنیا خشه خبر هاتی جامده دنیا خشه Sevda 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 ezbere Eski boy askan kiven Verde aşkı Ol ezbere Aramamaz kulağım Sabır namazı sabrım Aramamaz kulağım Sabır namazı sabrım Esin beni ve beni Erkeği hazar Esin beni. Serbarî Canım çevî hezar birî Merve eşqê dirgirana Derman şeram nexet Têde pirçûn wek mezin Derve eşqê pirgirana Derman şeram nexet Têde pirçûn wek mezin Aşkın kirim, derde aşkım, olmaz gülüm, erenime, aşkın zahırım, sabırlama, sabrım, erenime, aşkın zahırım, sabırlama, sabrım. Her bijî her bijî dest xweşê baxlemê mamosta Welî Cemîl bavê Cîhat destê te sax bê hûn her hebin. Destê te sax bê kekê Xêredîn tu her bijî stran nexweş bûn te em birin Efrîna rengîn kekê Welî tiliyên te sax bin destên te sax bin Tî jî bi me re alîkar bûyî, bi me re mandî bûyî. Bi rastî jî tu gelekî baxlemê xweş lê dixî. Belê em. Ez gelekî spasiya te dikim û ez cejna we hemûka pîroz dikim çi kesê ku li me jî temaşe dike xwişka delal û hêja û çi kesê ku mêvanê te bûne û mêvandariya te bûye silavê min ji hemûka heye ez zor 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 spasiya we dikim ez eyda we û cejna we hemûka pîroz dikim û miletê me nê kurd hemû bi taybetî. Saet xweş û ez gelek spasiya çi kesê ku li ve li vir bi me re alîkar e. Ferîd Biro bavê Toniyê Delal ew bi xwe ewî gelek alîkarî da me bi rastî li ser vê teknîkê bes mexabin ez nizam ji ber dûrbûnê ji ber înternetê yê piçekî wilo dûrketinîn ketî merselê de. Îro xortin gelekî alîkarî dane me. Îro dengbêj me jî kê hêja Îmad Hiznî jî kê jî kê ew jî kê li cem me yê û dostên me ji Efrînê jî Mihemed bavê Ehmedê Delal ew jî cem me yê. Bi alîkariya bavê Toniyê Delal bi Xwedê teknîke gelekî mezin kiriye bes îca mexabin em nizanin bê çima wilo teknîka me wilo wek bêdengê me Kêm tê we em diştexilin ji dûv re tê we. Qusûrê gelekî ew bikin silavê min ji we hemû kar heye û ji mêvanê te re û çi kesê ku li me jî temaşe dikin ez cejna we hemû ka pîroz dikim hûn bi xêr û selamet bin. Kerem bi xwişka delal mamoste xêr. Gelek spas mamoste ji bo gotinên tê xweş û her wiha spas. Belê kerem ke xwişka Zarîn. Her çi kesên li dorî we, her çi kesên bi we re alîkar bûn, destxweşiyê li wan dikim. Em derbasî cem dema me jî gelekî nema, em derbasî cem kevoka xwe bibin. Gulda. Gulda ka straneke din ji me re bibêje me gelekî ji dengê te hez kir. Sax be. Ey hevala evîndar evîndar Tu jî wek min birîndar birîndar Hela gelek wekî me Belkî zêde tujme zêde tujme Hela gelek wekî me wekî me Belkî zêde tujme zêde tujme Malam barkirlelo Çûne warullo Hevalo hevalo hevalê min e Goştê vexwarinelo Mişk û marello Hevalo hevalo hevalê min e Cana min cana min tu yê şû cana min Kî zane ez kî me bê te çi ye mala min Cana min cana min tu yê şû cana min Kî zane ez kî me bê te çi ye mala min Em xistin nav zindana lo dilo lo dilo Em firotin neyaran lo dilo lo dilo Em kuştin em namirin lo dilo lo Yekidey bir delali bilbil serdenali Yekidey bir delali bilbil serdenali Deme benim bibi hali armancı keder amine Deme benim bibi hali armancı keder amine Aile güle gülamine şeri kalbe dilemine Aile güle gülamine şeri kalbe dilemine Gülün adım maledine Eser güle tekmiştine Gülün adım maledine Eser güle tekmiştine Gerek bömerim Gerek kuşte Ve Hûn dipirsin daxwaza min, hûn pêk bînin heyfa gulê. evînim Gul gula min daxwaza min Gul gula min birîndara min Gul gula min daxwaza min Gul gula min birîndara min. Wey destê te sax bê, destê te û bavê te sax bê. Saeta we gelekî xweş bê, hûn îro bi me re beşdar bûn. Ahenga me bi we dewlemendtir bû. We aheng xweş kir, destê we sax bê. Belê, ez derbasî cem hunermendê xwe Kek Sîpan dibim, strana dawiyê em ê bi hev re bikin û em ê xatirê xwe piştra ji temaşevanan bixwazin. Kekê Sîpan deng nayê. Dengê deng çû, dengê te çû. Deng nayê kekê Sîpan. Çêbû, deng çêbû. Ez jî spasiya hevalên me dikim, stran gelek gotin. Mamostê me jî stran ser Efrînê got, ez jî strana dawî ez jî ya hunermend di Cezîrê ji bo min kêfa min ji wî re hat strana Efrînê got, ez jî stranekê bêjim dibê haya min ji te tune bû. Ez bi hêvî min ku bi dilê we be, Newroza we hemiya pîroz be li çar parçe Kurdistanê, li hemî dinyayê Kurdê me li ku deverê hene, Newroza we giya pîroz be û înşallah aqîbet salek din be em her kes li gundê xwe, li bajarê xwe Newroza xwe pêk bînin û pîroz bikin. Ez spasiya we jî dikim, spasiya te û rûpera te û ê gil ser temaşe dikin, ê ku ser weşanê. Ez têm çavê we giya, spasiya giya dikim. Ez ê vê stranê bêjim û ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Gelek spas, kerem bike. Haya min ji te tune bû, te hat bela xwe min da. Haya min ji te tune bû, te hat bela xwe min da. Ketim behra evînê, di wê behrê de mam winda, di wê behrê de mam winda. Ketim behra evînê, di wê behrê de mam winda, di wê behrê de mam winda. Haya min ji te tune bû, te hat bela xwe di min da. Haya min ji te tune bû, te hat bela xwe di min da. Ketim behra evînê, di wê behrê de mam winda, di wê behrê de mam winda. Bi tenê li halê xwe bû ez û bê dilî xanî. Tu hat ke jiyana min dilêm her dem dinalî. Kul û derd û xemim dest xistime bê halî. Ez kul û derd û xemim dest xistime bê halî. Behra evîna te da carikim berxane da, carikim berxane da. Behra evîna te da carikim berxane da, carikim berxane da. Haya min ji te tune bû, te hat bela xwe min da. Ketim behra evînê, di wê behrê de mam winda, di wê behrê de mam winda. Çavên nekevê şiyarim heta Çawa çava digerînim Sûretê te li hemberim Êş ketî dil û hinava ez dam berxa seranser Êş ketî dil û hinava dam berxa seranser Beda min reş û zer bû xwîn dabim ser da Xwîn dabim ser da Haya min ji te tune bû te hat bela xwe min da Haya min ji te tune bû te hat bela xwe min da Ketim behra evînê di wê behrê de mam winda di wê behrê de mam winda Ketim behra evînê di wê behrê de mam winda di wê behrê de mam winda. Wê tu her bijî, dengê te sax be, hestên te sax bin, straneke balkêş bû li dawiyê, gelekî xweş bû. Tu sax be, tu sax be. Newroza we pîroz be, etem çavê we giya hûn gî ciyê rêz û hurmetê ne. Newroza hemî gelê me Kurd li ku dever dibin pîroz be. Şeva we bimînê xweş, ez bi hêvî me ku vê şevê ku stran bi dilê we bin û kêfxweş bibin û silavê min ji hemî nîvanê me re hen ê gi beşdar jî bîne, etem çavê wan jî silav û hurmetê min ji wan re jî hene. Şev baş, bimînin di xweşiyê de. Ku te dema xwe da me û tu bi me re beşdar bûyî. Kekê Xêredîn, gotina te ya dawiyê. Deng xweş. Te her hebê deng li dinê bê. Dengê te sax bê. Gotina min dawî ye ez bi xêr hatina hemû mêvana dikim ji dil û can û hêvîdar im her sal bi xêr û xweşî bin û her roj jiyana we kêf û xweşî û şahî û cejn bin. Li gel silav û rêz bo hemû xebatkarên Peyv TV hûn bimên di xêr û xweşiyê de û cejna we pîroz bê her şad û bextewar bin. Gelek spas ji bo te hunermend Xêredîn ku tu jî îşev me re beşdar bûyî li gel çend kesên li dor te ku we ev tabloya ciwan, ev stûdyoya ciwan we amade kir û çêkir. Gelek spas ji bo şahiya we jî dîlana we gelekî xweş bû. Baş e baş. Spas. Temaşevanên hêja em niha vê klîkê xatirê xwe ji we dixwazin. Careke din li dawiyê cejna Newrozê li we pîroz dikim hêvîdar im ev ahenga bi dilê we bê. Em alîkî de jî lêborîna xwe ji we dixwazin heger hinekî teknîkên înternetê hebin deng hinekî ne baş bû em lêborîna xwe ji we dixwazin. Lê em bi hêvî ne di demên pêş de em ê hîn bernameyên balkêştir û xweştir li ser ekranên Peyv TV em ê biweşînin bêguman li ser bernama Zarîname ji bîr nekin her çavê we li ser kenala Peyv TV be ta careke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de.